Cudî agahiyên zêdetir em ji te werbigirin. Niha em tên ba te bawekî zindî. Xelk çawa tên bin konê sersaxiyê nerîna xelkê derbarê pêşengiya pêşengî û fermandariya Nûridîn Sofî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di nava şoreşê de çawa bû em ji te û ji kesên ku niha di bin konê sersaxiyê de ne em hin nerîna jî ji wan jî bibihîzin kerem bik weşan li ba te ye. Belê Aras dema te xweş be. Ji xwe îro navenda ragihandin û çapemeniyê ya HPG nasnameya du gerîlayan du fermandarên ku demên dirêj salên dirêj di têkoşîna û azadiya gelê Kurd û Kurdistanê de li ber xwe dan û şehîd bûne îro nasnameya Di duyan ragihand, yek ji wan Nûredîn Sofî ku bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Qamişlo ye. Ya din jî ji xwe bi navê Koçero Orfa ku di çarê Mijdara 2019 de di êrîşeke hewayî de şehîd bûbû. Her wiha şehîd Nûredîn Sofî jî ku şeşê Nîsana 2021 di êrîşeke dewleta Tirk de li çiyayên azad şehîd bûbû ragihandin. Bi rastî yanî mirov heger behsa van hevalên şehîd bike Yanî bi rastî keda ku wan dayî yanî bi taybet şehîd Nûredîn Sofî ku ji sala 1990 de berê xwe dayî Çiyayê Kurdistanê salên dirêj li wir derbas kiriye. Sala 2013 derbasî yanî Rojavayê Kurdistanê bû tevlî nava şoreşê bû. Di nava şoreşê de hem di qadên siyasî hem di qadên leşkerî de di avakirina yanî ji tev demê bigire û ji Meclisa Sûriye Demokratîk ji hêzên leşkerî operasyonên ku li dijî DAIŞ'ê li vê derê hatine kirin di her derê de fermandar û pêşeng bû. Îro em hatine bin konê sersaxiyê cem malbatê ne. Ez ê destpêkê ji dayika wî bipirsim, piştre jî nerîneke din jî derbarê şehadeta wî de û peyamên heyî bigirim. Ya tê bira serê we sax bê. Belê ez ê niha yatê re biaxivim. Destpêkê yatê Kerem Kevir. Bira serê we sax bê yatê. Serê te sax be. Serê gelê Kurd sax be. Xwîşka wî navê min. Em şeş xwîşkê wî bûn. Ez ca şehîd Şiyar im. Nûrdîn Sofî ji min biçûktir bû 15 sala. Emrê wî bû 21 sal. Camia li Helebê dixwend. Tevlî rêxistinê bû. Merkeza Şeref û namûsê fikira Serok Apo ajot. Sonda wî bi her çar perçeyê Kurdistanê bû. Ji bo xatirê Kurda û zilma gil Kurda dibû çû. Ji bo Xwedê got ez dirim çima zilm li hevalê min î Kurd dibe, li miletê Kurd dibe. Her çar perçe di bin zilmê de ne û ferqî li cem tune bû. Kurd û Ereb û Ermen û Siryan li ba wekhev bûn. We sersaxiyê ji we hemar dixwazim, çi însanê bibînê, çi însanê heyî, ez sersaxiyê jêr dixwazim. We sersaxiyê Serok Apor dixwazim, serkeftin bi jêr rê. Û ez gelek silava li cemîê gelîla dikim û Nûredîn Sofî gelek hene û bi hezara tevlê kirine û wê dewsayî bigirin û wê lê zêde bikin înşallah. Ji malbatê 20 şexs pêr hene, ji zarwê xwe û bira, ap û xala, hemû şervan in. Qîza birê wî şehîd e, layê birê apê wî qîza apê wî şehîd in, şehîdê malbata wî pir in, zarwê metka wî çar şehîd in. Û ez gelek silava li esayîşa dinyayê her çar perça dikim û ez gelek silava li cemîê gelîla û şervana dikim û serkeftin bi ji wan re, ji hevalê wî re û ez teezya hevala hema dikim, sersaxiyê ji wan dixwazim. Sax be. Ê xwesteka wî ev bû. Kurdistan ne da ne bi xwehê xwe û ne bi birê xwe û ne bi malê xwe. Ne ji feqîrtî çû û ne muhtacî çû bi Xwedê. Û bi Xwedê camiî bû ûla ser medresa xwe de stand her sal heta çû camia. Ê ev rê xist serê xwe xwe lê sed pîroz û bimbarik dikim û înşallah wê bistînin û wê banêk nêbê vamestan. Merkeze gelek li Qamişlo ava kirin li Sûrî hemî. Komîn çêkirin, mala gel çêkirin, esayîş wî çêkir, eskerê parastinê wî çêkir. Yanî kar nema nekir û înşallah keda wî li erdê nemîne û heyfa wî bê hilanîn Xwedê ji dijmin re nehêle. Belê Aras ji xwe yanî nava Rojavayê Kurdistanê nava şoreşê de ji bo parastina van destkeftiyan wekî ya dê ji got belê ya dê yanî cihê xwe di gelek saziyan de girt. Avakerê hem di aliyê siyasî di aliyê civakî rêxistinî û leşkerî de her pêşeng û fermandar bû. Her di nava civaka xwe de bû. Her kesî yanî civakên vê derê ku Kurd in, Ereb in, Sûrî in her kesî jî hez dikir ji kesayet û fedekariya wê hez dikir. Niha jî hevalê me yê rojnamevan Ehmed Hîmo ji me re hazir e. Ew jî yek ji malbatê ye dibe apê wî. Yanî malbatek welatparêz e ku gelek şehîdên wan û şervanên wan jî hene. Ez dixwazim niha ji wî jî bipirsim. Serê we û serê me û gelê Kurd hemûyan sax be. Belê bira serê we û serê hemû gelê me û serê Rêber Apo sax be. Sax be. Em dixwazin îro peyama we bigirin. Îro fermandarekî mezin ji malbatê şehîd bûye. Yanî fedekariya ku di Rojavayê Kurdistanê de kirî. Ji xwe tu jî rojnamevanek bû ji destpêkê yanî şoreşê de vê xebatê li şopînî, xebatên ku kirinî, fedekariya ku dayî, pêşengtiya kirî çawa bû û hûn peyamek çawa didin? Belê ji xwe tê zanîn sala 1991 ve hevalê Nûredîn Sofî tevlî nava refên em bêjin Partiya Karkerê Kurdistanê PKK bû wek fermandarekî li ser asta her çar parçeyên Kurdistanê hemû çiya em bêjin Newal Zozan bajarên Kurdistanê kar û xebatê wî dît şerê wî nî li dijî dijminê gelê Kurd bi taybet serî di dewleta Tirk de şerê wî û tekoşîna wî dît lê Em wan bêjin ji 2013 ve piştî şoreşa 19 Tîrmehê li Rojavayê Kurdistanê pêwîstî pê dît ge ew jî karibe wek Kurdê Rojavayê Kurdistanê cihê xwe di nava vê şoreşê de bigire. Ji ber vê yekê jî yek wek yek ji damezrînerên şoreşa 19 Tîrmehê bû. Hemû saziyên ge îro li Rojava hem jî li Bakur Rojhilatê Sûrî hatine avakirin, hatine damezrandin bêguman ji ked û emeka hevalê Nûredîn Sofî bû. Tişta bi taybet derbarê heval Nûredîn Sofî de dixwazim bêjim însanekî belkî gelek însan bêjin her di nava ragihandinê de li ser asta Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûrî diyar nedibû ji ber însanekî dixwest kedê ji bo vê şoreşa xwe bide ti carî ragihandin jê re ne derd bû. Damezrînerê. Diyar bû lê her kêlî nav civakê. Di nava kar û xebat dida meşandin em bêjin ji avakirina yexekê ve projeya wê rêziknama avakirina hêzekî cewherî ji nava civakê proja wî bû pêş xist bi dû wê nade berfiretir ji bo gelê ditir yê pêkhateyên Ereb, Xiristiyan wan jî cihê xwe di nav de bigirin YPK hat avakirin li Rojavayê Kurdistanê piştî wê hewcedarî hebû li herêmên ditir rizgarkirina Gelê Sûriyê ji DAIŞ'ê bê çêkirin Hêza Sûriya Demokratîk dîsa jî hevalê Nûredîn Sofî ji însanên damezrînerê Hêzê Sûriya Demokratîk bû. Em karin bêjin ji 2013 ve heya weke roja îro li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûrî ev saziyên îro hatin avakirin rêziknameyê wê, avakirina wê, perwerdekirina endamê wê heme ji aliyê hevalê Nûredîn Sofî ve bi rê ve diçû û alîkarên wî û hevalê wî nî di nava Vê rêxistinê de bêguman em wek malbat, wek hevalê wî, wek şagirtê wî yê gempên bandor bûn. Di nava vê şoreşê de me cihê xwe girt. Em pê têşên lê ew qêsî bi vê êşa xwe re jî serbilindahiyekî pir mezin e. Îro em dinerin di asta fermandariyê de wek YPK'ê êdî Nûredîn Sofî wek rêberê şoreşa Rojavayê Kurdistanê pênase dike. Partî. Pkk em bêjin yan jî HPK îro nasnama wî na wek tekoşerekî damezrandina em bêjin yan jî wek fermandarekî pazdê tebaxê cihê xwe girtiye em gelekî vê yekê serbilind in û em wek malbat bêguman ne însanik û ne bi deha însan jî bi seda xort, keç heta bi pîrê di nava malbatê de di nava va saziyê Rêveberiya Xweser de di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de YPK, YPJ de cihê xwe girtine. Kar û xebatê xwe em ê berdewam bikin. Em ê nehêlin ew fikr û raman dijminê gildijî wana Nûredîn Sofî tekoşîn kir, ew dijmin karibe vê fikr û ramana wî tune bike. Ev saziyên giwîna dane avakirin em çawa bêhtir wek malbat em pêş bixin di nava erk û misyona ji me re bê spartin û çawa em karibin wa destkeftiya biparêzin. Bêguman dawiyê de dîsa jî em dibêjin. Ne wek însanekî di nava malbatê de, însanekî kurdewarekî gelê kurd tevahî pê êşiya ji ber vê yekê jî em sersaxiyê ji bo tevahî gelê kurd dixwazin û pêkhateyên di tir Siryan, Xiristiyan, Ereb li Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo wan jî em sersaxiyê dixwazin bi çûyîna hevalê me û mamostê me û malbata me Nûredîn Sofî. Spas û carek din bir serê we sax. Sax bî spas. Yadê. Belê Aras yanî ev bû bi rastî hem sîstema kantonan, sîstema rêveberiya xweser yanî sîstema meclîsan û malên gel ji hemû sîstemên ku îro Rojavayê Kurdistanê xwe tê de birêxistin dike yek ji stûnên wê jî ji xwe Şehîd Nûredîn Sofî ye. Yanî gelek hevalên wek wî şehîd hebûn ku keda wan di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de hebû. Dîsa di avakirina hêzên leşkerî de pêwîstî dît ku hêzeke leşkerî di nava şoreşa Rojava de were avakirin ji ber ku dizanîbû wê li dijî vê şoreşê gelek êriş pêk werine. Ji ber wê jî yanî ji yexekê bigire heya niha bi qesedê kedekî mezin daye di gelek operasyonên ku çêbûne ji Kobanê, Girê Spî, Serê Kaniyê, Her wiha li herêmên rizgarkirî bigire di her gavê de pêşeng bû, fermandar bû, fermandarê civaka xwe bû, fermandara ne tenê Kurdan bû, netewekê bû ku li vê derê sîstemek bi rê ve dibir. Bi vê awayê jî malbata ku xwediyê gelek şehîd û şervanan in, car din vê soza xwe nû dikin ku ew ê bikaribin destkeftiyên hemû şehîdên xwe biparêzin ku şehîd Nûredîn Sofî jî ne şehîdê malbatê tenê şehîdê hemû Kurdistanê ye ji ber ku xebata wî ji bo hemû Kurdistanê bû. Bi vî awayî me peyam xwest bigirin. Ji xwe dixwazim vê jî bêjim, ji xwe na konê sersaxiyê li ber mala şehîd hatiye vegirtin li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo. Sibê jî wê li stadyuma 12 Adarê wê konên sersaxiyê yên mezintir werin vegirtin. Wê her kes sazî û rêveberî wê berê xwe bidin wê derê û li wê derê jî wê weke merasîmek sersaxiyê were lidarxistin. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û ji bona kê kesên beşdar bûn bera serê wa sax be serê gelê Kurd sax be. Rastî şehîdên Kurdistanê nin şehîdên mîna fermandar û pêşeng Nûridîn Sofî. Gelekî spas di bawekî zindî ji bajarê Qamişlo di bin konê sersaxiyê de beşdarî me bû.